Ji navenda nûçeya na Radyoya Dengê Gel dem baş îro 16 Îlonê 2025 Sêşem li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Platformên saziyên demokratîk ragandin ku ji bo mafê hêviyê ya Rêber Apo were naskirin wê li sê navendan meşan li dar bixin. Wê sibê li sê navendên Amed, Wan û Mêrsînê meş werin lidarxistin. Ji bo beşdariya meşê mal bi mal, kolan bi kolan xebat tên kirin. Bajarekî din ku wê meş lê were lidarxistin Mêrsîn e. Dem Partî mal bi mal digere û gel vedixwîne meşê. Her wiha li bazaran û kolanan banga beşdariya meşê hat kirin. Kesên ku xebatên meşê meşandin ev bang li gel kirin. Mane li bin dîwara. Em xistin nav zindanan. Gelin hep birlikte özgürlüğümüz için bir araya gelelim ve özgürlüğümüzü haykıralım. Yê azadî çêbe, em azadiyê dixwazin. Em dayik natirsin, em hîç natirsin. Serokatiyê Birêz Abdullah Ocalan, Em rojekê pêş de li di nav xwe de bibînin, em bi hev şa bin vê pisirejiyê em bi sêrî geynin. Ev meş çima girîng e? Ji ber ku mîmarê pêvajoya aştiyê Birêz Abdullah Ocalan niha di girtîgehê de ye. Ji bo ku ev pêvajo herî serî, Birêz Abdullah Ocalan divê fikrê xwe bi awayekî azad bikare parve bike. Divê vê pêvajoyê bi awayekî azad bikare bimeşîne. Em bi hev re werin roja çarşemê saet heftê êvarê vê meşê bi awayekî girseyî li dar bixin. Kongreya Star a bajarê Qamişloyê, Kantona Cizîrê û bajarên Kobanê yên Kantona Firatê yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi boneya qetilkirina Jîna Emînî û serhildana Jin Jiyan Azadî daxuyanî dan. Di daxuyaniya bajarê Qamişloyê li Stada Şehîdên Duwazdehê Adarê hat dayîn. Ji sazî û dezgehên jin ên bajarê Qamişlo bi sedan jin beşdarî daxuyaniyê bûn. Sêyemîn salvegera şoreşa Jin Jiyan Azadî ku li hemberî hişmendî û pergala qîrkirinê a Îranê hatibû lidarxistin, bi dil û can em bi bîr tînin û piştêvaniyê jê re dikin. Gelê Rojhilatê Kurdistanê û Îranê, jinên li ser vê xakê dijîn navbera salên 2009 û salên 2023 de di kolanan de her tim di nav berxwedaniyê de bûn. Jinên tevî qemçeyê, înfazê û zindanan jî dîwarê tirsê hilweşand û zîncirê koletiyê diqetînin û kerasê mirinê diçirînin ji bo azadiya xwe li dijî jiyana ku li ser wan hatiye ferzkirin. Berxwedaniya xwe didomînin. Jinên li Îranê nêzî 44 salan li dijî ferzkirina hicabê li ber xwe didin û ji bo mafê xwe bigihînin têdikoşînin. Jinên Kurd a serhildêr û berxwedêr Jîna Emînî 22 salî di şanzdeh Îlûnê 2022 diyan de li Tehranê ku çûbûye ziyaretê bi hiceta ku li gorî quralê hicabê xwe girî nedaye ji aliyê polîsên exlaqî ve hate qetilkirin. Ji qetilkirina Jînê Emînî û berxwedana jinan li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê, dinya hejand. Li du jinan pêşenga û berxwedaniya Jîna Emînî ku slogana Jin jiyan azadî jina bi tekoşîna xwe kire slogana gerdûnî. Ev yek jî bi saya rêhevalê jinan, pişteviyê û xeta bîrdoziya rêzgarî jinê Rêber Apo bû. Ramanê Rêber Apo, peyamê Rêber Apo ji bo me tevahiya jinan û bo hêzeke xurtkirinê û tekoşînê jin e. Serxist û rêzgariya hemû jinan ku bi koletiyê rû bi rû mane. Çalakiya ku pêşengiya jinan bi hêvî û hirs dest pê kir, veguherîna serhildana Jin Jiyan Azadî ku li gelê Kurd, Belçûk û Ereb jî tê de cih girt. Serhildana herî mezin a şoreşgeriya salên dawî bi felsefeya Jin Jiyan Azadî li Îranê û Rojhilata Kurdistanê belav bû. Gelê ku 31 eyletan û zêdetirî sed bajaran li dijî Komara Îslamê dakete qadan û bi dirûşmeya An Azadî, An Azadî, bimire dektatûrî, Jin Jiyan Azadî li ber xwe da. Ev ne tenê serhildana li dijî ferzkirina hicabê bû. Di heman demê de ji bo bidestxistina hemû mafê azadiyê û siyasî, aborî, civakî ya bi hemû gelan ser ket. Banga vê serhildanê xwe dispêre tekoşîna salên borî ya vediguhêrê salan. Jinên ku di serhildanê ku bi rê ve birin pêşva gavek avîtin. Serhildana ku di cîhanê hejan ne mumkin e ku gav paş de bavîjê. Em jî weke Kongira Sar a Kantona Firatê teqezî vê yekê dikin û xeta Jîna Emînî bi sedan jinên şoreşger û tekoşîn ji bo me diyar kirin em ê hemû hêzên xwe bidomînin û bidin domandin. Endamê Komîteya Gel û Baweriyan a KCK'ê Mîrxan Karker li ser cewhera ol û baweriyan, têkiliya wan a bi civakbûnê û desthilatdariyê re ji ANF'ê re nirxand. Mîrxan Karker got, Civaka ku herî zêde li Îslama Demokratîk vekiriye gelê Kurd e. Yanî ya Kurdan de bingeha wê em bêjin melayê 12 ilm yê ji medresan derketin wek îşte Ehmedî Xanî, Feqîyê Teyran yê îşte mutasavif, tasavufçiyan ewan dane. Ji ber wê Xweda û însan û civak ji hevdu pir qut nîne nav hevdu de ye. Mesela Kurd hind peyvan dibêjin îşte dibêjin Xwedê li gel te bîtin. Dostê Xwedê ye, destê Xwedê ser serê te bîtin, mala Xwedê ava. Yanî wisa civakê û kesayetan Xwedê ji hevdu qut nakin. Tişta bo berjewendîtiya civakê wek berjewendîtiya yanî Xwedê goti dibînin. Mesela Mewlûdê de Feqîyê Teyran Hizretê Muhammed bîle wek nûrekî pênase dike yanî çêbûna wek nûrekî pênase dike. Yanî nûr îşte em bêjin tirêj, enerjî wek ewdiya Kurdan de nirxandina Kurdan de pir zêde ye. Ji ber wê mesela ev bo civakbûyînê Kurd pir vekirine ser wê aliyê. Mesela tu mêze dikey Rojhilata Navîn de hind îşte zilim dîtine, tedarî dîtine, îşte nexweşî dîtine, qetlîaman de derbas dibine ema bo demokratîk îslamê bêjin bo demokrasiyê Civaka herî vekirî jî dîsa Kurd e. Yanî hem milekê îbadetê xwe dike, milekê jî bo civakê dişuxile. Milekê jî îşte rêvebirina xwe wek ser demokrasiyê ava dike. Ji ber wê mirov dikare bêjîtin nav civakan de ya herî nêz Xwedê difikire û ev e tabî bandora zanayê Kurdan pir zêde ye wek Feqîyê Teyran Ehmedê Xanê. Yanî nav Kurdan de jî baweriyek Xweda ser wê çendê hatiye avakirin, mirov dikare wisa pênase bike. Kongreya Êzidiyên Diyasporayê ked ava bû. Êzdiyên li derveyî welêt bi armanca xurtkirina rêxistiniya xwe Kongreya Êzdiyên Diyasporayê ked ava kirin û diyar kirin ku ew ê ji bo ji nû ve avakirina Şingalê kar bikin. Hat diyarkirin ku nûnerên gelek saziyên Êzdiyan yên li Ewropayê, nûnerên olî yên li Emerîka û parlamenterên Êzdî yên li Elmanya di navbera 13 û 14 Îlona 2025 an de li Elmanya bajarê Hanoverê li hev civiyan. Civîn weke diyaloga navbera Êzidiyan hate pêkanîn û nêzî 500 kes amade bûn û du rojan dewam kir. Ji Şingalê jî bi navê TAJÊ peyama bi dîmen ji civînê re hat şandin. Piştî rêzgirtinê Doktor Xelîl Cindî axaftina destpêkê kir û piştre Şaredara Bajarê Hanoverê Monika Plata axifî û bi xêrhatina beşdaran kir. Cîgirê Serokê Parlamenta Ewropayê Bodo Romalov jî axifî û behsa trajediya fermana Sisî Tebaxê kir û got, Elmanya ev komkujî weke jenosîd nas kiriye. Di civîna du rojan de rewşa Êzidiyan a berî û piştî fermanê û rewşa Êzidiyên li Rojavayê Kurdistanê û Kafkasyayê hatin nirxandin. Di encama civînê de Kongreya Êzidiyên Diyasporayê ked hat damezrandin. Ji bo rêvebiriya kedê 55 kes hatin hilbijartin. Di civînê de ji bo jinûve avakirina Şingalê û ji bo naskirina statuya Şingalê wê kar werin meşandin. Ji bo vegera Êzdiyên Serê Kaniyê û Efrînê li warê xwe jî kar bên meşandin. Di vê navberê de di dema civînê de xwepêşandanek ji komeke nerazî çêbû û êrîşî nûçegihanên Çira TV yên civîn dişopandin kirin. Koordînasyona Civaka Êzdiyên li Ewropayê, KCEE, ku nûnerên wê jî beşdarî civînê bûn bi daxuyaniyekê êrişa li dijî civînê şermezar kir. Bahaneya taloqkirina berdana Mizrakli ji rêxistinê venexetiyaye. Siyasetmedar Selçuk Mizrakli diviyabû ji hukmên berdana bi şert sûd bigre lê bi hinceta ku îfadeyên wî yên ku ji rêxistinê venexetiyaye tune ne ev mafê wî hatiye astengkirin. Parêzer Mehmet Emîn Aktar got ev bi temamî keyfî ye derhiqûqî ye. Hevşaredarê Amedê yê berê Selçuk Mizrakli li Girtîgeha Edîrne Tîpa Fetê girtin. Mizrakli di çarê Îlonê de ji bo derbasî girtîgeha vekirî be û ji xalên berdana bi şert sûd bigre serlêdan kir. Komîsyona Girtîgehê di heştê Îlonê de li ser serlêdana Mizraklî kom bû û bi bihaneya wî dev ji hereketê bernedaye daxwaza wî hate redkirin. Parêzerê Mizraklî Mehmet Emîn Aktar têkildarî redkirina daxwaza miwekîlê xwe got, Hemû xebatên siyasî yên siyasetmedarên Kurd tên terorîzekirin. Nabe ku ji bo kesekî girtî behsa têkiliya rêxistinê were kirin. Siyasetmedar siyasetê dikin û nabe ku komîsyona girtîgehê keyfî û derqanûnî nêzîkî wan bibin. Ev helwesteke bi hestên tolhildanê tê kirin. Ev biryar li dijî ruhê pêvajoya aştî û çareseriyê ye. Divê ev feraset biguhere. Em ê li dijî biryara derhiqûqî li Dadgeha Înfazê îtirazê bikin. Cerdevanan baxçeyê wî talan kirin, piştre bi çekê gef lê xwarin. Li Şirnexê li gel serlêdanan jî li Besta, Gabar, Cûdî û gundên wê li bejayê birîna daran rêk û pêk dewam dike. Dema gundî nerazîbûnê nîşan didin, cerdevan bi çekan gefê li gundiyan dixwin. Ji gundiyan Abdulmenaf Bayik wiha dibêje, Cerdevan baxçeyên min ku bi keda salan hatiye amadekirin talan kirin. Dema ku min nerazîbûn nîşan da cerdevanan bi çekê gef li min xwarin. Çûna me ya gundê me qedexe kirine. Salê carekê yan jî du caran em dikarin biçin gund. Hingê zeviyên xwe diçînin û guzên baxçeyên xwe kom dikin. Lê cerdevanan wek her sal îsal jî baxçeyên me talan kirin. Ebdulmenaf Bayik wiha dibêje, Cerdevan bi destûra walî û di bin çavdêriya leşkeran de 14 daristanên li dora bajêr tune kirin. Niha jî baxçeyên me dibirin. Cerdevanên ku daran dibirin difiroşin û dewlemend dibin. Niha hewl didin ku zeviyên me, baxçeyên me desteser bikin. Cerdevan û esker zerareke mezin didin gundiyan û xwediyê sewalan. Her roj kamyonên tijî darên hatine birîn dibin difiroşin. Divê bêhiqûqî û neheqî bi dawî bibe. Dewleta Îranê li gundewarên bajarê Seqizê êrişî gel kir. Li bakur dewleta Tirk, li rojhilatê welêt jî dewleta Îranê xwezaya Kurdistanê talan dike. Piştî şewitandina daristanan dewleta Îranê di van demên dawî de dest bi çêkirina kanên madenê kir. Bi taybetî jî li derdora gundên Qolqol, Pirê Amran û Koryanê. Xelkê herêmê ev demeke ji bo pêşîlêgirtina vê talankirinê di nava hewldanan de ye. Herî dawî di 15 Îlonê de gundiyên Kerewiyan, Qolqolê û Pirê Amran bi çalakiyan nerazîbûn nîşan dan. Lê pasdarên Îranê êrişî gundiyên herêmê kir raste rast gule li gel reşandin. Cîwanê bi navê Muhammed Reşîd ê ji gundê Pîrê Amran hat kuştin. Çar cîwanên bi navê Muhammed Emîn, Hêmin, Ramyar û Adil bi giranî birîndar bûn û rewşa wan a tenduristiyê krîtîk e. Cenazeyê Muhammed Reşîdî di bin zexta hêzên Îranê de hat veşartin. Li Sûriyê 16 rojan de 13 sivîl hatin kuştin. Navenda Çavdêriya Mafê Mirovan a Sûriyê Sohrê rapora di destpêka Îlona 2025 an ragihand. Sohrê derbarê bûyerê de diyar kir ku li herêmên di bin kontrola hikûmeta veguhest de sê jê zarok, 11 kes hatin kuştin û deh jê zarok 15 kes jî birîndar bûne. Sorê ragihand ku li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî ji ber heman sedemê du mêr hatin kuştin û yekî din birîndar bû. Li gorî daneyên Sorê ji heştê Kanûna 2024 an heya niha di encama teqîna bermayiyên şer de 168 jê zarok, 42 jê jin bi giştî 615 sivîl hatin kuştin. 293 zarok û 21 jin di nav de 668 kes birîndar bûne. Li Xezayê ji seherê ve zêdeyî 40 kes jiyana xwe ji dest dan. Ajansa fermî ya Filistînê Wafa ragihand ku êrişên li ser ciyên sivîlan pêk tên û li sivîlan tê ferzkirin ku koçî başûr bibin. Wezareta Tenduristî ya Filistînê diyar kir ku ji siharê ve zêdeyî 40 kesan jiyana xwe ji dest dan, bi dehan kes birîndar bûn. Wezaretê ragihand ku di 24 saetên dawî de ji ber birçîtiyê yek jê zarok sê kesên din jî jiyana xwe ji dest dan. Hejmara kesên li Xezayê ji ber birçîtiyê jiyana xwe ji dest dan gihîşt 248 kesan ku 146 jê zarok in. Wezareta Karê Derve ya Filistînê ji bo parastina sivîlan û rawestandina êrişan banga mudaxeleya navdewletî ya lezgîn kir. Wezaretê di daxuyaniya xwe de diyar kir ku hewldanên dîplomatîk bê encam man û daxwaz kir ku şer demildest bi dawî bibe. Bi zorê koçberkirina sivîlan were astengkirin, dîlgirtî bên berdan û alîkariya mirovî bigihêjin wan. Artêşa Pakistanê di nava 24 saetan de 31 endamên Talîbanê hatin kuştin. Hefteya derbasbûyî di navbera hêzên Pakistan û çekdarên Talîban de şerekî mezin rû da. Li ser navê Tehrîk El Talîban Pakistan, TTP, daxuyaniyek hat dayîn. Di daxuyaniyê de hate gotin ku di vî şerî de zêdeyî 20 leşker û paramîlîter hatin kuştin. Artêşa Pakistanê jî diyar kir ku li ser sînorê xwe yê bi Efganistanê re di nava 24 saetên dawî de 31 endamên Talîbanê yên xwecihî hatine kuştin. Îslamabadê ragihand ku TTP xwe li Efganistanê bi cih kiriye. Lewma rêveberiya Kabûlê hişyarî kir û gev xwar ku koçberên Efgan dersînor bike. Rayedaran her wiha îdia kir ku tundiya li herêmê ji ber mîlîtanên bi piştevaniya Hîndistanê rû dide. Ji ber ku çavkaniyên serbixwe nikarin xwe bigihînin herêmên sînor, hejmara windahiyan nikare bê piştrastkirin. Li gorî daneyên Ajansa Nûçeyan a Fransayê AFP, ji yekê çile û vir ve nêzî 460 endamên hêzên ewlekariyê di êrişan de hatine kuştin. Di sala 2024 an de zêdeyî 1600 kes hatine kuştin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.